Bismillahirrahmanirrahim. Hicreta Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Gelî Mislimanên hêja û xwişk û birayên ezîz. Ev dinya gelek pîr û kevn e. Gelek qewm û dewlet û seltenet hatine ser vê erdê. Dem û dewran ajotine û dawiya wan hatiye. Li pey wan qewm û komelên dîtir hatine di cihê wan de bi cih bûne. Lewra ev alem ji bo beşer ne ebedî war e. Ev mêvanxane ye. Însan kerwan kerwan tên vê xanê û mudetek paşî bar dikin derbasî alema ebedî dibin. Kesê di wê xanê de fermanberiya xwediyê xanê kiribê ew bextiyar bûye û ji wê xanê bi xweşî bar kiriye. Lê kesê xwediyê wê xanê nas nekiribê eger çend ro li vê alemê bextiyar bibê jî wê di alema dîtir de helak û perîşan bibê. Çi qewmek û çi komelek hatibê rûyê erdê, Xuda ji bo wan qanûn û nîzam şiyandina. Ji bo ku wan qanûn û nîzaman bi wan bidin fêmkirin ji wan re rehber jî yanî pêxember şiyandina. Lê pirê wan qewmên nezan li qasidên Xuda cewr û cefa kirina. Hinekan ji wan weke qewmê Benîsraîliyan çend pêxemberên xwe kuştina. Hinekan li wan zor kirina, wan ji welatê wan derxistina. Aha yek ji wan qasidên Xuda ku qewmê wî lê zulm û tadayî kiriya û di dawî de jî wî ji welatê wî derxistina Pêxemberê me ye eleyhîsselam. Gelî xwişk û birayên ezîz! Resûlê Xuda piştî ku wezîfa teblîxê girt, Her sal di mewsimê hecê de diçû Minayê, Erefatê, dînê Îslamê li heciyan teblîx dikir. Lê kesî guhdariya wî nedikir. Sala yazdehê nubûwetê bû, yazdehê pêxembertiyê bû. Dîse çû mentiqa Minayê ku teblîxa Îslamê bike. Li wir rastî çend Şeş heb mirovên Medînê hat ku ji eşîra Xezrec bûn. Ji wan re hinek ayetên Quranê xwendin, wan guhdariya wî kirin, kêfxweş bûn û ji hev re gotin, Ew pêxemberê ku Yehûdiyan ji hatina wî behs dikirin ev bi xwe ye. Heman teblîxa wî qebûl kirin û gotin em ê sala paş jî werin. Çûn Medînê ji der û dora xwe re behsa wî kirin. Sala paş bû 12 kes û hatin. Pê re bey'et kirin. Resûlullah ji mislimanên Mekkê Mus'ebê kurê Umeyr digel wan şiyande Medînê da ku dînê Xuda ji wan re bêjê. Sala paş muellimê Medînê Mus'ebê kurê Umeyr digel 73 mêr û du jin hatin pê re bey'et kirin. Û we'd û peyman dan wî eger ew ji Mekkê koç bike were Medînê bal wan wê temamen lê xwedî bin. Pêxemberê Xuda bi vê hurmet û îkrama wan memnûn û kêfxweş bû. Lewra êdî li bajarê Yesrib, Medînê, war û hevalên wî hebûn. Roya paş Muşrikên Mekkê ji vê civîna wan haydar bûn û zulm û xedera xwe li ser pêxember û mislimanan zêdetir kirin. Hinek sehabiyan muraceetî Resûlullah kirin ku destûr bide ji ber eziyeta muşrikan ji Mekkê hicret bikin. Ewî destûr da û sehabî hêdî hêdî bi dizîka ji Mekkê derketin, çûn bajarê Yesrib, Medînê, li wir bi cih bûn. Hezretî Umer Bi tenêya xwe ji Mekkiyan meydan xwest û eşkere ji Mekkê derket û çû. Çend ro paşî çend kesê belengaz û nexweş xaric, bi xeyrê ji Resûlullah û Hezretî Ebûbekir û Hezretî Elî ji mislimanan tu kes li Mekkê nema. Aha bi vî hicretê dewra Mekkê 13 sal qediya. Dewrek nuh Dewra Medînê dest pê kir. Mislimanên Medînê jî wan bi hurmet û îkram pêşbazî û qebûl kirin. Wan kirin şirîkên mal û milkên xwe û bi vî hawayî bingehê dewleta Îslamê danîn. Xuda dibêje, Ey Muhammed! Tu wê gavê bîra xwe bîne ku ewan înkarmendên Mekkê ji bo te hîle û faq saz dikirin. Ji bo ku te ji doza te vegerînin, dixwestin te bigirin li Mekkê girê bidin. Yan te di nav xwe de bikujin yan jî te ji Mekkê derxînin. Bi vî hawayî li te hîle dikin, hîlan dikin, Xuda jî hîlên wan pûç dike. Ji xwe Xuda ji her kesî çêtir hîle û dolaban. pûç û betal dike. Îbn Abbas dibêje, Înkarmendên Qureyşiyan di Darun-Nedwa de civiyan da ku Pêxember Muhammed bi hawakî ji nav xwe rakin. Îblîs xwe xiste şeklê mirovek kal hate civata wan. Yekê ji mezinên Qureyşiyan got, Werin em Muhammed girê bidin heta bimirî. Yekî got, Em wî ji Mekkê derxînin. Ebû Cehil got, Em ji her eşîrek mirovek bênin bila hemû bi hev re lê bidin wî bikujin, da ku xwîna wî li hemû eşîran belav bê, êdî wê gavê eşîra wî bi hemû eşîran nikarê. Îblîs evê daxwaza Ebû Cehil qebûl kir. Xuda heman peyam ji pêxember re şiyand da ku ji Mekkê derkeve, hicret bike herê Medînê. Gelî bira, gelî xwişk û birayên ezîz! Piştî hicreta sehabiyên Mekkê, Resûlullah û Hezretî Ebûbekir û Elî li Mekkê mabûn. Ebûbekirê Sidîq jî destûr dixwaze ku ew jî hicret bike, lê Resûlullah dibêje tu sebir bike. Hezretî Aîşe dibêje, Mudetek paşî rokê di germa nîvro de Resûlullah hate mala me û xeber da bavê min ku wê ew her du jî hicret bikin. Lê muşrik li ser qeraran Darûnnedwa bi şev li dora mala wî civiya bûn. Resûlullah Hezretî Elî di şûna xwe de hişt ku emanetên kesan bide wan û derket ji nav wan xilas bû çû. Digel Ebûbekir sê ro şûn sê ro di şikefta çiyayê Sewrê de man. Muşrik li pey wan çûn û gihiştin ser şikeftê. Lê Xuda Du nobedar li wir tayîn kiribûn, kevok û pîrik. Dema muşrikan kevok û pîrik dîtin, ji hev re gotin kes li vir nîne û vegeriyan. Hezretî Ebûbekir tirsiya bû ku muşrik wan bibînin. Lê Resûlê Xuda wî teselî kir got, Netirsa, Xuda digel me ya. Sêr û paşî birê ketin çûn gihiştin bajarê Medînê û bi vî hawayî dewleta Îslamê ava kirin. Xuda ji her du aliyan jî wiha behs dike dibêje, Innellezîne amenû we hacerû we cahedû bi emwalihim we enfusihim fî sebîlillahî wellezîne awew we neserû ulaîke ba'zuhum ewliyâ'u ba'zin. Sûretê Enfal ayeta 72. Bi rastî awanên bawer kirina û ji bo xelaskirina dînê xwe ji welatê xwe Mekkê koç kirina, hatine bajarê Medînê û di riya Xuda de yanî ji bo qayîlbûna wî bi malên xwe û bi canên xwe xebat kirina û ewan mislimanên Medînê ku koçkerên Mekkê li bal xwe hewandina û alîkariya wan kirina, Aha, hey ew in ku ji hev re dost û waris in. Hem dibêje, Wellezîna amenû we hacerû we cahedû fî sebîlillahî wellezîna awew we neserû ulaîke humul mu'mînûne heqqen lehum mexfîretun we rizqun kerîm. Sûretê Enfal ayeta 74 a. Hem ewan mirovên Mekkê ku bi Xuda û pêxemberê wî bawer kirina û ji bo xelaskirina dînê Xuda ji welatê xwe ji welatê xwe Mekkê jî bar kirina, di riya Xuda de xebat, ceng û şer kirina û ewan bawermendên Medînê ku muhacirên Mekkê li bal xwe hewandina û bi malê xwe jî alîkariya wan kirina. Aha ev her du qisim muslimanên rast û ji dil hey ew in bi rastî bawer kirina. Ji bo wan li vê cîhanê bexşandina gunehê wan û li axiretê jî di bihiştê de xwarinên gelek xweş hene. Pêxemberê Xuda jî wiha dibêje, Muhacirê bi rastî ew kes e ku ji heramên Xuda direvê û dûr dikeve. Ya Îlahî, tu me jî bigerînî ji wan muhacirên ku ji heramên te dûr dikevin. Amîn. Ela înne ehsenel kelam we ebleğen nîzam kelamullahil melikil ezîzil ellam.